Belê, li ser vê babetê, li ser êrîşa bo ser hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji aliyê pkk li navçeya Kanîmasê li Herêma Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Mihemed Amir akademînas di rojhilatnasî û zanistên siyasî de gotûbêj dikim. Xêrhatina te dikim Birêz Mihemed. Armancên pkk ji armanckirina Pêşmergeyên Kurdistanê çi ye dê destpêkê de? Lava silavet min bo te û bo bînerên te jî. Heqîqet hestim renge giştî bêjim, bêguman em hemiyê dibînîn Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê wê tûşî hêrişa dibin bo têkdana seqamgîriyê li vê herêma ku di Rojhelata Naverast hemiyê de seqamgîr e. Vêca çi ev hêrişê tenê ji layên Cumhuriya Îslamî û mûşekêtwana ve bitin, çi ji layên Heşdi Şebî ve bit we yan jî ji layên va bêjîn pkk ve yan jî beşekê Heşdi Şebî. Ev e heqîqet bo pêgehê Herêma Kurdistanê Zibritlavakê. Yanî eger Arîşa me Kurda vêca çi li Herêma Kurdistanê be, çi Rojavayê Kurdistanê bidin heta nûke ew bîye em dûrpêçkirî bîne ji dewletê ku Kurdistan dabeşkirîn. Kawdanek dinyayî nîvê hatî pêş ku Kurdistan dibit senterê rêk û rêbaran bigire ji Çînê bigire heta Ewropa bigire. Û evê çenda henî, yanî ji ber ku Herêma Kurdistanê çi roj ava bitin, yanî Kurdistan çi roj ava bi, çi Herêma Kurdistanê bi, dibe senterê rêk û rêbaran. Ji rexekê ve ni'metek e, her wek ku tu behrekê bînî bi Kurdistanê ve girê Yanî pkk dixwaze Herêma Kurdistanê berev çi çi cengekê ve rakêşe birêz Mihemed? Eger eger tu guhê xwe bidî min, ez em ê em ê baş têk û du têgehîn. Herêma Kurdistanê wextê bi Senterê rêk û rêbaran yek tu ji wê dorpêça dewletê herêmî evêt Kurdistan dabeş kirîn evêt her û her hewl dan Kurda zilmê li Kurda bikin tu ji bin çavdêriya wana derdikevî çunke tu bî te pêgehekê navdewletiyê bazirganiyê cografî siyasî wergirt. Bêguman ev dewletê tenê dê hewl din seqamgîriya Herêma Kurdistanê têk biçitin û dê mifayê ji kê wergirin, dê mifayê ji destedarê xwe wergirin, ew ê li bin rênmayên wan a kar dikin. Û heqîqet bi ca çi Heşdê Şebî bitin we yan jî ev pkk ti bi rêka Heşdê Şebî babêjîn parê xwe werdigirin, mûçeyê xwe werdigirin. Armanca wan a têkdana seqamgîriya Herêma Kurdistanê ye ev e yek. Ya duê Rojavayê Kurdistanê jî da nebitin ewî pêgehê xwe yê navdewletî werne. Yanî tu hesaba xwe bike xatînê. Eger sibehê rêka Sînê û Ewropa ket roj ket ket Dêrkê û Qamişlo Rojavayê Kurdistanê ve pêgehê Rojavayê Kurdistanê bî çît mewazînê navdewletî de. Ev wekî Herêma Kurdistanê lê hat. Ka çawa serokê Amerîkî, serokê Fransîs, serokwezîrê Brîtanî şandên Ewropî herû yê Îtalî herû Herêma Kurdistanê ne. Binpêkirinên PKK li dijî Herêma Kurdistanê her berdewam e. Her serê çend rojan ji xwe berî çend rojan careke din xeleke piştgirînê ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê kira armanc. Îro doh careke din hêzên Pêşmerge kir armanc. Yanî ji bo danîna sînorekî ji kiryarên PKK re pêwîst e çi were kirin? Yanî ê carê ev babêjîn teqekirin yan jî hewldana teqandina cihekê li Herêma Kurdistanê çi li çiya bit, çi jî ev hewlê dûmahiyê pkk nav bajêr re hewl bidin êminahiyê têk bidin. Heqîqet ez wî çarçovê wî çarçoveyê de dibînim ew ê ew paşeroja geş û mezin a bo Herêma Kurdistanê. Wate Pkk beşeke ji wî çeperî ew çeperê hewl did herêma seqamgîrî û êminahî li Herêma Kurdistanê têk biçit, Rojavayê Kurdistanê negehit pêgehekê navdewletî û mesûliyeteka exlaqiya û yasayiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Ji layenê yasayî ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Goreyî destûrê Iraqê, goreyî yasayan, goreyî hilbijartinan xelkê paşeroja xwe ya siyasî wê êxistî destê vê hikûmeta nûke de. Wate ev hikûmeta henê jî mecbûr e hem ji layenê yasayî ve û hem ji layenê exlaqî ve jî ev êrişên li ser xelkî tên, ser gunda tên, li ser ser bajêra tên li singî rawestitin. Wa heman wext de jî yanî xelkek bê têgihandinê em Kurd yanî ji ber ku ew zilma li me tê dikirinê ji layên van dewletê di Kurdistan dabeş kirî hema her kesekê navê Kurdistanê rakirî em zîka jê bawer dikîn. Ji rexê dîtirê ve heqe em jî kesra xwe bikîn. Erê tu xwedê ma ev leşkerê Tirka Ma ne ji bakurê Kurdistanê têt, ma ne ji wan çiyayê asêt, Gabarê û Cûdî û bigire heta Sêrtê û Wanê û Hekarî. Erê ev pkk henê eger meqseda wê şer e digel Tirka yan jî eger arîşeyek wa digel Tirka heye ma bo çî li wê dirê wê arîşê çar fîşeka tê wernakitin. Ê baş yanî heta çi demekê, heta kengî wê Herêma Kurdistanê baca siyaseta pkk bide birêz Mihemed? Ji xwe pirsyara sereke ev e. Henê dizanî ev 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 pirsyara henê heqet fitirtir pêwîst e bêt arastekirin bo meqamatê Pêşmerge yê Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê û siyaseta Herêma Kurdistanê. Bes ewa ez dibînim yanî Herêma Kurdistanê ji hemî renga Wê direvitin şerekê yan jî kiş nakokiyeka navxwe. Çeperekê mezin wê li ber me li çi ser astê Iraqê be, çi ser astê Rojhelata Naverast be, yanî Herêma Kurdistanê wê nexşa wizey de li dinyayê jî şer e û nakokî ne li ser wizê. Herêma Kurdistanê pêgehekê cografî siyasiyê muhîmê hey û herû şandên navdewletî wê li Herêma Kurdistanê, şandên Herêma Kurdistanê wê wê paytextên cîhanî bo mikomkirina pêgehê Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê wê ji hindê direvit ku şerek yan jî nakokiyeka navxweyî peyda bike. Wa mixabin bizzat pkk wê mifayî Ji vê helwîstê Herêma Kurdistanê wergirt. Yanî ji rexekê ve te berêz Barzaniyê hey şerekê navxwe yan jî Kurdkujî, birakujî bi çi renga nabidin. We ji rexekê dîtirê ve jî kenî Herêma Kurdistanê ji rexekê ve li Bexda mijîle, ji rexekê ve li ser astê navdewletî mijîle. We bes wê axiftina xwe dubare vedikim ve parastina Herêma Kurdistanê mesûliyeteka exlaqî û yasayî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Divê çareyekê peyda bike yanî ev xelkê van menteqê tenê yên çi yên berwar ya bin, çi menteqê sindî ya bin, bigire heta biradost xelkeke li ser gundê xwe bî, çandina xwe yê kirî, darûbarê xwe yê wê çandîn. Ev babêjîn hewlê pkk, mihawlê pkk bo têkdana abûra Kurdistanê ser û dimahiyê kî pê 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 zerermend e? Hevwelatiyê Kurdistanê, xelkê wan gunda ew ê ew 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 zevî û û û ew xak cotkirî û kêlayî û darûbarê xwe çandî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê divê cidî ser rawestitin û mesûliyeta wê ya exlaqî û qanûnî ye ku evê belayê ji menteqa xwe yan jî ji menteqa sinorê Herêma Kurdistanê dîr bêxistin. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Mihemed Amir, akademînas di rojhilatnasî û zanistên siyasî de. Tu mêvanê me bû li ser vê babetê, gelekî spasiya te dikim.